Hejmarek ji partiyên Rojavayê Kurdistanê di nava xwe de peymanekê îmze dikin. Kî ne ya partiyên ku di nava wê wî karî de cî digirin? Partiya El Wehdê ye, Partiya Demokrata Pêşverû ya Kurd li Sûriye jê re dibêjine Teqedomî, Partiya Demokrata Kurd da Sûrî, Partiya Çepa Kurd li Sûriyê, reşnivîsek ji bo peymanekê bi navê Peymana Bingehîn ji bo çareserkirina pirsa Kurd li Sûriyê amade kirine. Reşnivîsa yan jî miswedda peymanê ku kopyek jê gihîştiye Rûdawê ji 13 xalan pêk tê. Em ê ji we re behsa naveroka wê reşnivîsa peymanê bikin. Yek ji wan xalên sereke, çareseriya siyasî tekane riya derketina ji krîza Sûriyê ku ji sala 2011 ve berdewam dike, ew jî li gor ku di reşnivîsê de hatiye, ji li gor cîbicîkirina biryara Encûmena Asayîşa Navdewletî 2254 pêk tê ji bo çareseriyeke siyasî ji krîza Sûriyê re were dîtin û çêkirina destûreke nû ye ji bo Sûriyê tê de mafê hemû pêkhateyên ku li wî welatî dimînin garantî kirîbe. Xaleke din ji bo bidawîkirina dagîrkeriya dewleta Tirkiyê li ser Efrînê, Serêkanî, Girê Spî û hemû herêmên dagîrkirî bi hemû rê û rêbazên rewa kar were kirin ji bo ku Tirkiyê yan jî hêzên Tirkiyê ji wan deverên ku min ji we re bi nav kirine derkevin. Zimanê Kurdî ev xaleke girîng e. Zimanê Kurdî li kêleka zimanê Erebî di destûra nû ya Sûriyê de zimanekî parastî be. Kurd bi zimanê xwe perwerdeyê bibînin. Li kêleka zimanê Erebî zimanê Kurdî jî di destûra nû ya Sûriyê de hebe. Xaleke din behsa Rêveberiya Xweser dike, dibêje, Rêveberiya Xweser a Demokratîk ji bo herêmên li Bakur û Rojhilatê Sûriyê pêwîstiyeke objektîf e û pêwîstiyeke civakî ye, yanî li gora ku di reşnivîsê de hatiye. Her wiha behsa hêzên serbazî dike ku li Rojavayê Kurdistanê hene, dibêje, Yekîneyên Parastina Gel ku weke YPG tê naskirin, Yekîneyên Parastina Jinê ku weke YPJ tê naskirin û Hêzên Sûriya Demokratîk, HSD ku Mezlûm Ebdî fermandariya wê dike weke hêzên garantor dibîne ji bo parastina ewlekarî û aramiya li Rojavayê Kurdistanê û navçeyên rêveberiya xweser û dibêje yanî li gora ku di reşnivîsê de hatiye divê ew hêz bimînin û bi her awahî piştgiriya wan hêzên ku hûn dibînin YPG, YPJ û HSD were kirin. Hinek partî min ji we re bi nav kirin lê ji xeynî van partiyên ku min ji we re bi nav kirin PYD jî di nav de ye, hinek partiyên din jî di nav de ne. Bêguman em ê di rojên bê de her tiştekî nû di derbarê vê peymana nû de ku di nava partiyan de tê avakirin bi dest me keve. Li vê derê ez ê ji we re pêşkêş bikim bînim ser ekranên Rûdawê gaveke girîng e bêguman.